Musulmanê ezîz, mizgîna min li we, mîvanekî me yî mezin, 11 heyvin derketiye rêye tê ye. Dew yek me hene çavê me li riya wî mîvanî mezin e. Navê mîvanê ezîz, navê mîvanê me yî mezin Remezan e. Remezan semede me mizgîniya tewre mezin e. Xweda Ezze we Celle care cara semedê ku ebdê xwe xwe bi Xwedê bidine afkirin, semedê ku ebdê Xwedê ji Xwedê kaniwin cennetê bikirin, care cara yek zemanê firsetê dayê ebdê xwe dayê qûlê xwe. Zemanê firsetê, mekanê firsetê semede me Kirîna cennetê ye înşellah. Îşte ji va zemanana jî yek Remezan e. Remezan semede kirînê cennetê, Remezan semede razibûnê Rabbê Alemê Ezze ve Celle firseteke mezin e semede me. Hîro riya înê ye, hîro firseteke mezin e. Înî semede misilmana firseteke mezin e. Di înê de saetekê, di wê saetê de dua werdine kirin, ew saeta îcabeta ye. Xweda Ezze ve Celle di wê saetê de ji dua re îcabet dike. Hîro hem nimiya înê hey, hem xutba înê hey, hem hêvarî înşella li camiya xwe em dikê nimiya terewihê bikin, hem di îçî hîro de nimiya terewiha hey, Hem înşellah siûr hey, siweda jî roje heye. Binêrin çiqas hîro royeke meqbûl e, hîro roya firsetê ye, firsetê. Mîvanekî me yî mezin derketiye rêye tê ye. Pekî em ji vî mîvanî re haziriyê dikine ya em haziriyê nakine? Em her kes hela wa carekê ji vê nefsê xwe pirs kin. Wextê ku ez wêm hazirlixê Remezanê, bira mitfaxê nêbîrê we. Yaw temam de xocam Remezan tê ye. Em dikê mitfaxê xwe de semede Remezanê haziriyekê bikin, ama em darine marketê ne yağ tê kirîne, ne şekir tê kirîne, ne ard tê kirîne, ne kîlog çay tê kirîne, yanî tiştek nêkirîne. Em ne kanin du kîlo firengê xwe bikirin, ne kanin du kîlo îsotê xwe, filfilê xwe bikirin, ne jî em kanin zikî erebê xwe tiji mazot kin, derkevin herin li derekê alvêreke erzan bikin. Yanî em di hundir mitfaxê de jî nikan ji Remezanê re hazirlixiyê bikine. Ê îmkana xwe hey, Xwedê îmkana wan hîn zêde bike înşella. Dewr dewreke hinekî sixintilî ye. Ez pir nekevime nava va sixintiya, çunku ez ne ekonomîst im, îqtisad ne alana min e, ez dîn ada min me, ez ê bi çavê dîn bi va olayana ve binêrim, zêde jî ez nekevime nava va olayana. Çunku care cara cimat dibêjî ku Ya hûn qale viqasa tişt dikine, viqasa ayet, viqasa hedîs tê xwendin, Îslamê ku hûn pê bûnî misilman, dînê ku hûn pê bûnî misilman, ma qe qale vê bihalixiyê jî nakêye. Misilman di hindir malê de nikanine rûnine çayê vexwine. Misilman nikanine qêxaneke xwe çêkin. Misilman nikanine çiwalek şekir ji malê xwe re bikirin. Ya û xoceler, hûn çira qale vê ekonomiyê nakine? Wan çira qale lîtrê mazotê nakine, çiwalî şêkir nakine, tenekeyî yaxê nakine. Înşellah em ê qalê bikin ama tiştekî hîn ji wê muhîmtir heye, tiştî hîn ji wê xêrtir hene. Hîro li vî memleketî temam tenekeyî yaxê biha bû, lîtrê mazotê çû kurva derket, temam çiwalî şêkir pir biha bû ama bi vê va jî em bi îmanê misilmana va dinêrine. Ro ro çêlikê misilmana, zariyê misilmana ji nav destê misilmana dişemitine, dikevine riya kufrê ye. Ro ro li vî memleketî misilmanê ji dîn dûr derdikevinî jî zêde diwine. Ku çito fiyatê her tiştî zêde diwêyese, misilmanê ji Îslamê, ji Quranê, ji sunnetê dûr dikevinî jî ro ro zêde diwine. Hele Xwedê hewînî hele carê binêrin 10 salî berê, Îrtibata me û Quranê çito û 10 salî berê ku dikê rojiya Remezanê bata li hember meha rojiya Remezanê heyecanê di dilî me de çito û hîro ew heyecanay çitoyê. Hîro me pir tiştê xwe venda kirin li hember dînê Îslamê. Têne ba alimekî mezin ehlê Hindistanê. Li Hindistanê eynî norê niha guşto memleketî me bihalixiyeke pire mezin derketiye. Hûn kanin bêjin ku navî vê xelayê ama navî vê ne xelayê. Xela tunebûn e. Elhamdulillah hîro gî heye ama her tişt biha bîye. Li Hindistanê jî bihalixiyeke waniye pir e mezin tê. Misilman kom diwin, hele em herin ji alimê mezin, alimê siyerê Muhammed Yusuf El Qendehlewî em bipirsin, hele kanî sebebê vê bihalixiyê çi ye? Têne ba wî alimî, yaw seyda, yaw mele, em nikanine ji xwe re kîlok fireng bikirin, em nikanine kîlok şekeri bikirine. Eynî her tişt hey ama pereyî me bêqîmet bîye, bê pereyî me tiştek nêkirîne. Sebebê vê bihalixiyê çi ye? Ew alimê mezin li goreyî xwendiniyê xwe, li goreyî zanebûnê xwe, li goreyî fehmkirinê xwe ji wan re dibêje ku kîcax ku qîmetê qûla li ba Xwedê erzan biwêse, kîcax degerê qûla li ba Xwedê bikevêse, Degerê eşya, degerê erzêq, degerê mêl li dinyê zêde dibe. Îro degera melba Xwedê ket. Win her kes bi çavekî kanin pê va binêrin. Yaw va sûcê siyasetê ye, va sûcê hikûmatê ye, va sûcê muxalefetê ye, va sûcê me ye, va sûcê filan tiştî ye. Win her kes goreyî zanebûnê xwe winê ji vê bihalixî re sebebekê biwinine. Ama li goreyî min jî Li ba Xweda Ezze ve Celle degera me kete, degera me. Em di qatê Xwedê de li ba Xwedê em erzan bûn, ku însan erizan bû, eşya jî biha bû. Ku kîcax li ba Xwedê em biha biwin, qalîtê me li ba Xwedê zêde biwêse, qumaşî me li ba Xwedê qalîteli biwêse, wê gavê dikê heri tişt li erdê memleketê misilmana dikê erizan biwêye. Îslam di dilê me de erzan bû, Îslam li cem me erzan bû, hîro dîn bîye dînekî erzan e li ba misilmana. Halbûkî gerek li ba misilmana tiştê tewrî biha, tiştê tewrî nêkirîn, tiştê tewrî mezin Îslam bê, ama hîro li toplumê misilmana qasî bihalilixi tê şorêkirin, qasî lîtrê mazotê tê şorêkirin, Qasî sixintiyê ekonomîk, îktisadî, siyasî tê şorêkirin, îro sixintiyê misilmanê dînî jî hene. Xwedê hewinî, em kî sixintiyê xwe yê dînî datîne ser masê emeliyatê, li serê sixintiyê xwe yê dînî em kî şorê dikine? Li serê sixintiyê dînî em nasekinine. Çunku dîn li ba me pera nakiye. Çunku qîmeta dîn li ba me nemayê, semede wê jî li serê dîn em şorê nakine. Gur Remezan jî tu newiya hêya belkî hîro dîn pir zêde jî zeîf dibû. Elhamdulîllah Remezan hey ku misilman dikevine heyva Remezanê, Remezanê de hinekî xwe temîr dikin, semede wê jî misilman li ser rûyê dinyê hîn kanine li ser niga bisekinine. Remezan semede misilmana miha temîrê ye. Remezan heyveke pîroz e, mibarek e, miqeddes e, mîvanekî pirî mezin e. Wellehî ku we qedr û qîmetê vî mîvanî zanibîya, we meziniyê vî mîvanî ku we zanibîya, hîro hûn ji heyecanê nikanbûn li ser vî xalî rûniştana. Heyecan, heyecan! Binêrin mesela ez mîsalekê bidim, bira di teşbîxê de xeta nebe. Reîsî Cumhur li Enqerê têlefûne min dikê, têlefûne we dikê, têlefûne hecî têlefûne xoce dikê. Filan kes, filan royê li gundê Gonigê Reîsî Cumhurê dikê mîvanê te wê ye. Hele carê li ser nefsê xwe bifikirin. Reîsî Cumhur, Serokwezîrê dewletê dikê filan royê mîvanê te wê li ba te dikê fitarê vekê. Sê çar pênc riya heftekê pêşta xeber dane te heya roya ku dikê werê hele binêre ka tu kanî rakevî ya tu nikanî rakevî. Ji heyecanê wî mîvanî tu nikanî rakevî. Xweda Ezze ve Celle jî mizgîn dayê me. Meha Remezanê semede me kiriye meha firsetê ye. Remezan tê ye Remezan. Remezan mîvanekî viqasî mezin e. Gerek li hember hatinê Remezanê jî heyecaneke pir e mezin di dilê me kevê. Em hazirlixiyê xwe yê dînî semede Remezanê rokê pêşta bikin. Mîvanekî mezin e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hedîsê xwe de dibêje Selman Farisî vê xutbê pêxemberê me neqil dikiye. Beyhaqî Şuabul Îman di vê kîtabê de jî derbas dibe ê meraqli bira vekin wê xutbê pêxemberê me ji sêri heya bine bixûnin. Got çito em niha di meha Şe'banê de ne. Îro roya meha Şe'banê ye dawî ye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Got dikê mihê Şe'bên biqedê, sê çar pênc roj ji qedandinê mihê Şe'bên re dimînê, Resûlê Ekrem misilmana li camiyê kom dikê, ji wan re qale meha Remezanê dikê. Hat, hat diwê, mîvanê mezin hat, mîvanê mibarek hat, Remezan hat, siya Remezanê hate ser me, em dikevine bin siya Remezanê ye, ew miha mihake mibarek e, nafîleke di wê mihê de were kirin bi ferzekê ye, ferzekê. Gava berê apê Hecî Xwedê jê razî wê pirs kir, Ya ku ez Quranê xitim dikime, semeda xatirê xitimkirina Quranê ez ê di rikat nimiyê nafîle dikime. Mizgîna milwegiya ku di îçî mihê Remezanê de win rekateke nimiyê nafîle bikin, Pêxember sallallahu aleyhi we sellem diwê nafîleke di Remezanê de were kirin bi ferzeke mihê di de hatiye kirine. Di Remezanê de nafîlekê dikiye, nafîleke Remezanê ye bi ferzekê ye, xêreke Remezanê ye bi heftê xêrî ye, umreke di mihê Remezanê de were kirine bi hecekê ye. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem dibêje, Ku hûn kî misilmanekî bi rojê dawet bikin, hûnine ser fitarê pê xwarin bidin vexwarin bidin. Wî misilmanî ji girtinê wê rojiyê ku çi qasa sewab qazemîş kiriye se, vê jî rind zaniwin, mehê Remezanê semede me sewabê makînasî ye. Makîna sewabay qasî ji we tê di vê mehê de vê makînê pir şixulandin bidin. Makîna siwaba li me di wê mîvan e. Ku wî misilmanî rojê girtî ji wê girtinê rojiyê xwe ku çi qasa sewab qazemîş kiriye se, Got çiqasa xêr ji girtinê rojî li defterê wî hatiye yazikirine se. Got te hanî ser fitarê, te pariyeke nan pê xwarin da, te jê re îkram kir, tiştek ji ê wî kêm nawê. Got çi li defterê wî hatiye yazikirine, eynî li defterê te jî tê yazikirine. Paşê dewam dikê, got bane 20 canmêra kin, 20 misilmana hûn ne ser fitarê. Wa 20 misilmanana ji rojiyê xwe çi xêr qazemîş kiriye se. Tiştek ji xêrê wan kêm nawe, xêrê 20 misilmana li defterê we tê yazikirin. Sehabiyek dibe ya Resûlê Xweda, lê sehabiyê feqîrê dikê heriya kê serê xwe kin, lê ê ku hindir malê de tiştek tuneyî dikê çi bikine? Em niha hinekî ketine wî zemanî ye, feqîrê li vî memleketî roj bi roj zêde diwê ye. Va rastek e, em vê tiştê nikarin înkar bikin. Alim guciyê vî miletî ro ro dikevê ye. Di dewra pêxemberê me de jî cari cara wanî bîye. Ama em misilman in me bi ayetê îman kiriye. Estaizu billah, seyec'aleallahu ba'de usrin yusra. Piştê tengayiyê Xwedê semede we firelixiyeke çêkiriye. Fe inne me'el usri yusra. Her bi zorlixiyekê re Xwedê qoraylixiyek jî dayê we. Metirsin, ji rizqî xwe metirsin, kefîlê rizqa Rebbil Alemîn e. Va royana jî ê derbas biwin, va bihalixiya jî ê biqedê. Ku me xerabiyek kiriwê se, em dikê teve wê xerabiyê xwe li ortê bimînine. Xwedê me ji xerabiyê, Xwedê me ji bêîmaniyê muhefaza bikê. Feqîr, sehabiyê feqîr got, Ya Resûlê Xweda, lê ku di hindir malê me de tiştekî ku em fitarekê bi misilmanekî vekirin bidin, tune wê em dikê çito bikin? Resûlê Ekrem got ku, Hûn ya ya tasek av, ya tasek şîr, ya jî hebek xurme, libek xurme. Ku hûn îkrame wî misilmanî bi rojik in se jî, ewa jî hember fitarekê ye, eynî li defterê we jî tê yazikirin. Xêreke bi heftê xêrî ye. Binêrin mîsaleke di ez bidim, sehabî çûne herbê ye, yek şehîd diwê, pir sehabî şehîd diwin de di nav wan de yek bi ye şehîd e. Saleke sera derbas diwê, misilmanekî sehabî li mala xwe piştê rojiya Remezanê wefat dike. Sehabiyekî din her du hevalê xwe yê sehabî di xewnê xwe de dibîne. Yek sala çûnî li meydana cengê bûye şehîd e, yek jî saleke sera derbas bûye, rojiya xwe yê Remezanê girtiye. Piştî rojiya Remezanê di hundir mala xwe de bi nexweşiyekê di navê cihê xwe de wefat kiriye. Li di xewnê xwe de wan diwinê herdiye li cennetê ne ama yek gavekê ji yekî pêşdatir e. Î di navê cihê xwe de wefat kirî. Gavekê li pêş wî şehîdî ketiye, bi xwe dihisê meraq dike, gerege î şehîd gavekê pêş wî dabiya, çunkî Resûlê Ekrem dibêje, Quran dibêje, piştê merteba pêxemberlixiyê merteba tewre mezin a şehîdayê fî sebîlîllah ew ê di riyê Xwedê de bûne şehîd, meqamê wan hema li bin meqamê pêxemberayê. Tê ba Resûlê Ekrem. Ya Resûlê Xweda min xewneke wanî dî, tu ji vê xewnê min re çi dibêjî? Resûlê Ekrem diwêjê ku, Wayî meheke rojiya Remezanê ji ê bûyî şehîdê zêdetir girtibû. Binêrin meheke rojiyê Remezanê. Xwedê hîsa li meheke rojiyê Remezanê dikê rizqê me ku em çiqasî li ser heyatê meheke din zêde rojiyê bigrin se înşela li cennetê meqamê me, mertebê me, derecê me dikê zêde bi wê, zêde bi wê, zêde bi wê bi girtina rojiya Remezanê. Mehe meha firsatê ye. Di vê mehê de devê feqîrayî beş e, devê feqîra vekirî ye. Hêviya xêr û heseneteke misilmana ye. Qasî ji we tê, fitrê xwe, zikatê xwe îhmal mekin. Ku zekateke we heye se, tîcaretê xwe di nava mehê Remezanê de bi Xweda Ezze we Celle re bikin. Win zikatê xwe her mehê de kanin bidin, ama xêrê di vê mehê de werne kirin, sewabê xwe hîn zêde têne yazikirin. Xêreke bi heftê xêrî ye. Di vê mehê de çav xwe rakin, ku kî zêde feqîr e se, ku kî zêde li erdî reş e se. Binêrin vê rind zaniwin, yekî ereba xwe li pêş qêpi heyî, yekî xaniyê xwe heyî, fitir lê nakevê, fitra çi dikê lê kevê, erebe heyî. Ma hîro erebê ji sed milyarî kêmtir hene? Tune. Çav xwe rake, ku feqîrekî li kê derê e se. Mebêje va xocê min e, îşte va seydayê min e, na. Ez di fitrê xwe nedime xerîba, ya bûkê xwe dim ya zaveyê xwe dim. Na, na, lê bigere, ku kî feqîr e se, di malê kê de ku kulbikekî yaxê tune se, çiwaleke şekir tune se, lê bigere, xêrê neyê qolayî ye. Tu ji xêrê nikanî jî rûyê xwe bikî. Ez hema bidim, jê xelas bim. Na, diye lê bigerî, tiştekî qolayî tune, xêra serêkirin jî neyê qolayî ye. Û qasî ji we tê, qasî ji we tê xêrê xwe bi destî xwe bikin, xêrê xwe bi destî kesekî di mekin, gon bi destî xwe bikin, semede we ji destî alemê xêrtir e. Rebbê alemê Ezze ve Celle xatirê vê roja Remezanê zikê misilmane birçî têr bike înşellah. Çavê feqîra li beriyê zengînayê Xweda Ezze ve Celle îmana zengîna jî zêde bike. Zengîn bira di vê rojiyê Remezanê de zekatê xwe zêde zêde derxin, bira cîmrilixiyê nekin, sedî di du nîvan nedin, qasî ji we tê sedî pênca bidin, sedî deha bidin, sedî bîsta bidin, nola Hezretî Osman bikin, sedî sed bidin, tîcaretê xwe bi Rebbê Alemê Ezze ve Celle re bikin înşellah. Remezan tê ye, di vê Remezanê de em heyecanê xwe temîr bikin. Heyecan me venda kir. Binêrin ez berê ser vê nefsê xwe diwêjime. Xwedê hewînî, heyecana rojiya Remezanê di malê me kê de heye? Em kî heyecanlanmiş bûn? Remezan tê ye Remezan. Remezan e, Remezan e, xêreke bi tê de bi hezaran e. Heyecana xwe me venda kir, em heyecanê xwe temîr bikin. Me sebra xwe venda kir, em sebra xwe temîr bikin. Me heybeta xwe venda kir, heybet, em heybetê xwe temîr bikin. Heybet çi ye? Heybet, misilman ji kufrê nefret dike, ji misilmana hez dike. Heybetê xwe, qehrê xwe, kînê xwe, nefretê xwe rawere kufrê dike, rawere misilmana nake. Ama hîro em heybetê xwe rabere cîranê xwe dikine, heybetê xwe rawere ew misilmanê ku em gurmikê xwe didine hevdu, di hundirê camiyê de nimê dikin, heybetê xwe em rawere wî dikine. Em dostlixiyê xwe jî, hevaliyê xwe jî bi kufrê re dikine. Vê heybetê xwe em temîr bikin, li hemberê misilmana em muhebbetê di dilê xwe de zêdekirin bidin înşellah. Û di heyatê me de pênc wext nimê hêdî hêdî zeîf diwine. Bira rojiyê me ji nimiyê me re bûyê temîr, binêrin roji hem dişoyê hem dişewitînê. Bira roji gunehkara bişoyê ku gunehê me kê heye se, ku em kî gunehkar in se, bi rehmetê rojiyê em xwe bişon û roji dişewitînê. Bi şewatê rojiyê em êri bere gunehê xwe din. Em gunehê xwe bi rehmetê rojî em bişewitînin înşellah. Rojê bira semede me bi wê mektebeke mezin, medreseke mezin, bira bi wê mekteba muhebbetê, mekteba sebirê, mekteba biralixiya îslamî înşellah. Ya Rabbî di vê rojê di heqê me misilmana de xêr bikî û înşellah misilmanê ezîz, Sermayeke rojî pire mezin heye, çîçekeke mihê Remezanê heye, navê wê jî Nimiya Teravîha ye. Du sal in li memleketê me li camiya Nimiya Teravîha nêkirine, ama hîsa li Xwedê nasîb bike se li camiyê em dikê nimiya xwe yê Teravîha bikin. Hîşev jî ez wekiya tev dawete camiyê dikime, em di vê rojiyê Remezanê de ew engelê xwe û di navbera camiyê de rakin. Vê virûsa koronayê em ji camiya dûr dan. Bira di vê Remezanê de careke din em îrtibatê xwe û camiyê mala Xwedê qewî bikin. Hîşev li camiyê me dikê terawîh werne kirine. Ku pîreke dixwazin em pîreka jî ji vê xêrê mezin mehrûm nekin. Ku wana hez kiriye nimiyê teravîha bi teve cemaatê li gundê xwe eda bikin. Înşallah em ê vê odê çûk jî boş bikin, semede wan rêxin, bira ew jî werin nimiya xwe yê terewiha bi cemaat edakirin bidin înşallah. Heyecanê rojiyê em bi teve pîrekê xwe, bi teve zarokê xwe tevê de yaşemîş biwin. Xweda Ezze ve Celle rojiya ku hûn dikê bîrin qebûl bikê, yeke we bikê hezarî, muhebbeta we giya zêde bikê. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq estağfirullah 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 el azîm.